Dîsan derkeftina hîlala heyva şewalê û diyarkirina êkem roja cejna Remezanê, nêrîn û pêşbîniyên cuda li dîv xwe înan. Hindek dibêjin dê kevîte roja êkşembî û hindekê jîn dî dibêjin dê kevîte roja duşembiya bihêt. Digel nêzîkbûn ji dawiya heyva Remezanê gelek pirsyar dihêne kirin derbarê diyarkirina êkem roja cejna Remezanê ta musulman li demê xwe bo rêk bêxin û berheviyan bo wê helkefta pîroz bikin. Lê di demekî de musulman li 11 heyvên salê pêgirî demê nêvdewletî dibin. Lê bo heyva Remezanê hevnêrî nîn û hemî musulmanên cîhanê hîlala bajêrê Mekkehê nakene pîver bo diyarkirina êkem roja cejna Remezanê û êkem roja heyva Şewalê bi taybetî di navbera şûnkeftên her du mezhebên Sunne û Şîe. Di wî kivanî de nivîsîngeha Elî Sîstanî merceê balayê ayînê Şîeyan li Iraqê ragihandiye. Pêşbînî dikin roja duşembiya bihêt 31 Azarê êkem roja cejna Remezanê bît. Ragihandina Sîstanî di demekî de navendên nêvdewletên feleknasî pêşbînî kiriye. Heyva Remezanê bi heman awayê li hindek welatan 30 rojan bikêşîtin û cejna Remezanê bikevîte roja duşembiyê anku 31 vê heyvê. Her çawa bît bo Şîan her divêt roja duşembê bikene cejn ji ber ku wan rojekê piştî Sunneyan hatina heyva Remezanê ragihand bi vê yekê jî Remezana ev sala bi wan 29 roj dibît. Ev e di demekî de ku bi degmen rêk dikevîtin zanayên her du mezheban di navbera diyarkirina her du helkeftên pîrozên Îslamê kok bin û pêkve cejnê rabigehînin. Lê digel wê yekê jî de peymangeha nîştîmanî bo vekolînan gerdûnî li Misir amaje bi yekê kir renge roja êkşembiyê 30 Azarê bi dîdevaniya nêrînên şer'î bibîte êkem roja cejnê ku ev e jî berî niha çend caran rûy daye. Derbarê çawaniya diyarkirina wê rojê jî welatên Îslamî pişt bi du rêkên girê didin. Êkem dîtina hîlala heyva şewalê bi çavî yan bikarînana teleskopa felekî. Rêka duyê jî hesabatên hûr yên navendên felekî ye ku tê de pişt dihête girêdan bi pêgehê heyvê derbarê roj û erdî. Her çawa bît li dîv raportên navendên gerdûnnasiyan nêvdewletî dîtina hîlala heyva şewalê li roja şembiyê anku 29 Adarê li piraniya welatên Erebî û Îslamî nîmçe mehal e çi bi çav bît yan bikarînana teleskopê ev e jî ji ber rojavabûna heyvê berî rojavabûna bi xwe yan manê bo demekê gelek kêm piştî rojavabûnê ku ta wî demî asman yê rûne.